Navê min Gulîstan Hisên e. Ez endama Hîva Sor im a taxima Helebê. Hev bû mehek nuqta Hîlal Ehmer el Kurdî li taxima Şêx Meqsûdê vebûye. Me Hîva Sora Kurd li Heleb vekir. Ji bo milet pir zehmetiya dermên dikişand. Ji bo haletî wan a meddî nikanîn derman bikirîna û Hîva Sor xwest di taxima Helebê kevin ji bo musaedetê dermên û zehmetiyê milet çareser bikin. Gava zilzal çêbûye Hîva Sor derbazî Şêmeqsûd bû. Gelek zehmetî dîn di alê taware de û di xidmet tibiyê de xwestin vê nuqtê vekin ji bo alîkarî milet bin le'no milet pir astengî dikişand di alî xedemî tibiyê de. Cem ev vê rê nuqtê hîvê sora kurd de eyadet atfal heye rojê 25 zaroka muayene dikin me xidmê no dermanî wan jî mecanî têye dayîn her ro. Û Îyadê Nîsaîyê serî 25 kesa muayene dikin, dîsa dermanî wan xidmê jê re tê qedimandin mecanî û cem me xurfêt îsaf heye xîlalî 24 saeta a cahiz e ji bo ino teware çêbû ger hadis bûn der bûn 24 saeta îsafê me ê hîvê sora kurd a cahiz in.